Li bajarê Newyorkê di kolan û parkan da gelek mirov karên cuda dikin. Hin kes xwarin û vexwarinê, hin kes hunerê û hin tiştên din çê dikin û difroşin. Lê yek kes heye ku karê wî pir ecêb e. Ev kes bi marên xwe yên mezin ra dibe qey kediyeke di kolanê Newyorkê da digere û derfetê de de mirovên ku hez dikin maran hîs bikin û wêneyan werbigirin. This is my pet, right? Ev mar kediya min e. Ez bi marên xwe mirovankê xweş dikim. Binerin gelek kes derheqê maran de tiştekî nizanin. Ez mirovan agahdar dikim. Mirov dikarin destên xwe bidin, wan dikarin pê hest bikin û dikarin wêneyan jî li gel wan bigirin. Ev karê min e. Hozê dibêje hin caran hin kes gelekî ditirsin, lê hin caran jî hin kes qet natirsin û marên wî pir hez dikin. Dema ku mirovek hez bike bi marên wî ra bilêze, divê sabaşek bide wî. Ew ji bi vî avayî hem debara mala xwe dike û hem jî ji bo maran xwarinê dikire. I'm living with this in home. Ez li malê bi marên xwe re dijîm. Min cihekî mezin ji bo wan amade kiriye. Li gor dîtinê diyar e ku hin kes qet ji maran natirsin. Rûniştvaneke Newyorkê Larry jî yek ji wan kesan e. Larry got ku divê mar wek kediyan werin dîtin. Well, my favorite animal is Di nava ajalan da ez herî zêde ji maran hez dikim. Ji bo min mar wekî xwedîkirina kûçikekî ye. Ez hez dikim marek bibe kediyê min. Hêjeyê gotinê ku li gor agahiyên hozê hem mar xetere ne. Lê hin marên wekiyên wî jî nînin. Lewra jehra marên wî tune ne. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.